Armanckirina Îsraîl ji balafirxaneya navdewletî ya Şamê re hin kêşeyên veşartî navbera Rûsya û Îranê de derxistiye holê. Ji ber ku Beşar el Esed tu desthilatdariyek di destê wî de nîne, civînek di navbera hewalgiriya Îranê û Rûsya de hate lidarxistin. Beriya çend rojan balafirên şer yên Îsraîlê balafirxaneya navdewletî ya Şama paytexta Sûriyê armanc kir ku di encamê de ziyan gehişte muderecên balafiran, radarê ku balafiran rênmayê dike ji kar ket. Fîraz Itlas li ser rûpela xwe li tora civakî ya Facebookê hûrguliyên bûyerê belav kir, got, Radarê ku rênmayên balafiran dikin Rûsya dirust kiriye. Ji ber ku radar rûsî ye, pêwîst e tîmên hunerî ango fenî yên Rûsya kar di çêkirina radar de bikin. Ji ber ku Rûsya dixwaze tevaya balafirxaneya Şamê kontrol bike razî nebû radar bixe kar de da ku desthilatdariya Îranê li ser balafirxaneyê nemîne. Îran vê çendê red dike. Weke Fîras Itlas daye zanîn, ji ber ku ev biryar ne di destê Beşar el Esed de ye. Pasdarên Îranê û hewalgiriya Rûsya bi amadebûna hewalgiriya rejîma Esed bi tenê weke guhbihîst civînek li dar xistin ta ku çareyekê ji rewşê re bibîne, rejîma Esed xalên rêkeftina Îranî-Rûsî bi cî bikin. Her wiha Fîras Itlas da zanîn, Ji ber kontrolkirina Îranê ji balafirxaneyê re metirsiyê li ser Îsraîl dirûst dike. Îsraîl daxwaz ji Rûsya dike balafirxaneya Şamê kontrol bike. Di berdewamiya gotinên xwe de Itlas got, Ji ber her du aliyên Îranî û Rûsî negihiştine rêkeftinekê, balafirxaneya Şamê bo demeke nediyar ji kar ketiye.